li derbederbûnê di nava rewşeke awarte de çend hunerhezên Efrînê hewl didin karên cuda û balkêş bikin. Ew jî endamên Komîna Sînemaya Afrînin. Komîna ku di sala 2017 de li Efrînê hatibû damezrandin, ji nû ve xulpenageha Şehba ava kir. Lewma niha girîngiyeke zêde dide xwe perwerdekirinê. Piştî koçberkirinê û ji nava komkirinê perwerde bêguman yê sereke bû perwerde di her mirî hunerê heftemîn da, di alî wênegirtinê da, di alî sîneryo da, di alî ixracê da, di her beşê sînemayê de me xwazin perwerdan darxînin. Ji ber wê jî bû 2 sal 3 sal li vê derê du perwerde bi navê hunerê heftemîn me darxistin wek proje. Herçi qas derfetên darayî û teknîkî li berdestê komînê kêm bin jî, lê wan di nava 3 salan de kanî bûye pir xebat û çalakiyan pêk bînin. Li gor endamên komînê ew dixwazin rewşa derbederbûnê xwedî derketina li Efrînê bidin pêş. Lewma di berhemên wan de ev mijarbala mirovan dikişîne. Em dixwazin bigêjin encamekî mezin bû xizmetê me bike weke komîn, xizmetê milletê me bike, xizmetê koçberiyê ku em nihir û dijîn di hundir kampê da di Şehba da bikin. Ji ber wê jî em dixwazin em bi rengekî akademî fêrî va tişta bibin, ew tişta jî dibe. Heman demê jî em di vir da nasekirin, em ê berdewamî bikin. Projeyên din ê darkefin ku tîkevê xizmetê karî me weke Komîna Sînema. Di nava berhemên komînê de hejmareke fîlm û kurtefîlm herwiha klîpên stranan jî hene ku dîmenên wan li penageha Şehba hatine kişandin. Herwiha çalakiyeke sînemayî ya pir girîng sala par li darxistibû. Ew jî Festîvala Lêlûn ya filman bû ku bi dehan fîlm ji welatên cuda têde beşdar bûn. Dûrxebata Siberûjê rêvebirê komînê wiha ragihand. Di her malekê de dibîne zarokên me fêrî çandin bilî me dibe ji ber ku me ew ragihandina xwe têr nekiriye. Ji ber wê em dixwazin projeyekî rêzefilma me amade kirî ew jî nêzik de îldorkevê. Bêguman wextî tu bê sînema film her temê hebin li kêlek wê kurtefilm, filmên dirêj, hewildanan projeyên mezin jî hene ku em kanibin hîn berdewam bikin li ser astê jiyanîna projeyên hene. Bêrawestandin bi vîn û hezkirin Komîna Sînemaya Afrîn di xebat û karê xwe de rêk û pêk e. Li her derê akîbên wan tên dîtin, yan perwerde dibin, yan çalakiyekê amade dikin. Ku nameya wan her ew e, bi hunerê diafrînin jiyanê. Newrûz reşa dengê Amerîka.